سرورên hedbaniyan. موسیقê hedbanî xwedanê hewlêrê. Ji bo naskirina vê malbata hedbanî û serwerên ku hatine ser textê hikûmdarî û mîrekiya Hewlêrê. Ew ji sala 1970 ê Zayînê ve têne nasîn. Bavê pêşîn ji Ebûlhîca yê musîkê ji çekoya hedbanî dest pê dike. 4 zarokên wî hebûn. Lawê wî Ebu Elî El Hesen 2 zarok li şûnê man. Yek bi navê Ezzeddînê Ebu Elî Hîca, xwedanê Erbîlê û Tilêl. Ezzeddînê Ebûlhîca du lawî wîn jî bi navê Ebu Elî û Fedil hebûn. Lê yê got bû mîr û cîgerê Sultan Salaheddînê Eyyûbî, kurê duyem Tilêl bavê Qutbuddîn Xusro bû. Mîr Ebûlhîcayê yekê, kurê musîkê kurê çekoyê hedbanî. Biryara mîrekên hedbaniyan di sala 1996 de ji bo avakirina mîrneşîna Hewlêrê bi ser ket. Hemû navçeyên Kurdî ketin bin serweriya wan. Damizrênerê mîrneşînê Mîr Ebûlhîcayê musîkê çeko têkiliyên berfireh bi serwer û hakiman re durist kirin. Nexasim bi aqiliyên Ereb xwedanê Musilê re. Cibraîlê Muhemmedê Farîsî, serwerê bajarê Daqoqê di sala 1970 de gaziya xwe gihand Ebûlhîca. Her du aliyan bi hevdûn re bajar ji bin destê bûyê hiyan derxist. Di sala 1059 de navê Mîr Ebûlhîcayê Rebîb, kurê xwîşka Mîr Wahşozanê memlanê rewandiyê hedbanî xwedanê Ormiyê xwe dide pêş. Mîrneşîna xwe heta bi kelaha bergirê û deryaya Wanê xistiye bin serweriya xwe. Mîr Şerefdînê İsayê Musayê Hedbanî sala 1045 Zayînê. Piştî mirina Ebûlhîca ji bo serweriya mîrneşînên Nakokî û Pevçûn di navbera 4 lawên wî de derketin. Di encamê de salar derket û İsa li ser iqtîdarê ma. Lê wisa jî tevlehevî di navbera malbata musîkan de ranewestiyan. Salar û xalê xwe yê qirwaşê Eqîlî yê Ereb êrîş anî ser mîrneşînên û kelaha wê bi destxweva anîn. Mîr salarê musîk Ebûlhesen sala 1048 Zayînê. Her çendê Mîr salar destekdayîne ji mîrneşîna Eqîlî yên xalanên xwe digir jî, lê wî nikarî ji bin bandora wan derkeve û li dij hevgirtina navbera hemedanî û hedbaniyan a ji bo têkbirina serweriya mîrneşînê raweste. Loma Hesenê Musik li dij birayê xwe salar û bi alîkariya Ebûlhesenê Hemêdî mîrê mîrneşîna Şoş û Eqirê di sala 1048 de kete şer û serweriya salar li Hewlêrê têk bir. Mîr Hesenê Musîkê Hedbanî Ebu Elî ji sala 1048 heta 1063 Zayînê. Ji bo bihêzkirina mîrneşînê, Mîr Hesenê Hedbanî li hevhatinek civakî saz kir û peywendiyên xwe bi mîrê qerwaşê Eqîlî re baş kirin û li hevkirinê encam dan. Dîsan jî berê xweda Sultanê Selcuqiyan li kelaha Musilê. Di sala 1063 de xwe gihand Xelîfeyê Ebbasî li Bexdayê û fermiyeta xwe wergirt. Mîr Hesenê Elîyê Hesenê musîkê çekoyê hedbanî Ebûlhîcayê duyem. Ev mîrekî serweriya Hewlêrê piştî bavê xwe di navbera salên 1064 û 1084 ê Zayînê de girdiye dest xwe. Hin bi hin xwenêzî Sultanê Selcuqî Melikşah kiriye û ketiye hundirê textê Sultaniyê û xizmeteke mezin kiriye. Çend caran berê xwe daye Diyarbekir û bi mîrê Merwaniyan re Mansûrê Nîzamîddîn kurê Ehmedê Merwan ji bo danheva xerac û pêşan ketiye şer. Xizmeteke mezin ji Sultanê Selcuqiya re kiriye.
هم بهن سروريا سلجوقيان لكيميد چو و دولتا سلجوقي د سالا 1106 ده هلوشيا. میر حسن جی سرخبونا میر نشینی رادگ هینه. لگور داخوازا سلطان سلجوقی محمد به هفره جبو شر لهمبر رومیان بری خودان شامی و نافچه روحا و تل بشیر دور پیش کرن و گلک کله جبن دستوان درخستنه. دداویا تمنی خوده میر نشینا هدبان و باجاره هولیر رادستی هر دو کرن خواه فضل و عبو علی دکه. دوینا بریده سرکش بابکریان د سالا 1123 ده ایریشی هولیر کر و خسبن دست خواه حتی گوه عزدین برسقی سلجوقی د سالا 1126 ده کاری هولیر لخودانه وی وگرینه.